Nayên pirtûkxaneyên nav Leventê de. 2010 û 11 û 12 û 13 û 14 heta ser Daeş. Yani firotina saeta hent mobayl nema pêşketî bû. Yani bi meteke rojane me 40 saet 30 saet nefirotbane kêm bû. Nike piştî ev Apple Watchê ji derketî û ev sîstemê va mobaylê pêşketî saet gele zayîf bû. Yani eşê bêjime te henda roja heta êvarê em du sêya nafiroşin. Ne bi xwedê em şê bêjine te piçekî vek em girêdayîne bîko zava yekê bîne bîko zava yani çi mecel tê danîne hendek wa saetê zerd kene destê xwe ji ber taswîrî ji ber vîdeoyê heke eşê bêjime te ev xelkê duhikê 500 jî saetê nakerît. Ama ev jî dê wek wextekî lê ye ku dibêjî wek folklorek bo me. Yani eger neketê dê bêjin wala ev bo çî ne destî ye. Yani dê wek folklorî lê yetin alem dê lê zivirî te ve. Bes ba kengî em nizanin. Nike halê hazir kes lê nazivir. Xwedê noto çarê were ev dê bîte teqrîben 27 8 sal e ez ê vî şolî dikim. Temen bi saetê ve girêdayî nîne, ev e êk ji girîngiya saetê ye. Yani emrê biçûkî 10 sal bît an emrê bîta 90 sal her saetê dî îstimal ke zor tabî ye. Û saet jî pitir tête bikarînan bo çi bo wextî. Yani pitir her kesekê tu bînî mesela nûke saetê bikete destê xwe dîtina te bûye ku seht dikî û tu zanî yani ev mirove yani mirovekê yê îltîzamiye bi karê xwe yani bi şolê xwe girîng wextî li defî gelek girîngiya xwe heye. Ema tu bêjî teknolojiyê tesîra xwe ya heye heta radeyekî tesîra xwe ya kirî na bi me te nekiriye. Bes ne li wî radeyê ku mesela ku tu bêjî ev ev kare hema dê şinav çi ne. Karê saetê şinav naçe çunku ne ku mesela tişteke kevin bû ço na kevin bîtin. Ev her tehdîs e. Her yani nûke çawa teknolojiya pêş dikevîtin her car bo carê dibîn tiştekî pêşkeftîtir hat. Saet her dimînîtin. Bîtin guhurîn çarçovê bête kin, makîne bête kin, tişta wisa bête kin, kap xînê şolget an bê patirî an ev tişt wisa zor tiştekî normal e. Bes saet her girîngiya xwe yo hey û her dimînî jî. Wextî ve geleka girîng e. Nûke tu sehkê mesela heke gelek xelk vê ew ê dîş me dikin dihên bêjin ma modela saetê ma ye. Ev e pisyara gelek xelkê vê pisyarê ji me dikin. Dibînî bû dibêjin meselen pa mobayla derketî manê saeta ser mobaylê jî hey. Durist e tiştekê can e manê mobaylê kamîre jî tê de hey. Ma kamîre tê de nîne bes misawir her şûlê xwe dikin. Rast e ev ê şûlê kamîre dikin vîdeo dikin her şûlê xwe dikin heke manê mobaylê ew jî tê de hey. Saetê hevalê xwe jî bide me vê. Ez tiştekê dî bêjim ez bêjim mixabin mixabin yani hindek kes Ez ji bo ey nakim ez bo saetê na ez ji bo bira kêfa min xweş be ji kurdî dijînî aksesuarê ez ji bo wê na hesîbanê yekî gustîlekî wekî ewekî ez dê xwe name ez seh nakim saet çend e saet e ez ji bo mobîlya xwe seh dikim saet û ji kêfa min re pê tê ez wana distînim ez hat me vira saetê vira ji kêfa min pir hat me vira çiyar saet istan ya ji elektronîk mesela saetê elektronîk erê Milet gele niha eva saleke du sal seret saetê elektronîk milet gele li hes dike kêfa wana lê tê. Lê eva bağlî însan e mesela ez bi xwe saetê elektronîk kêfa min wana re nayê. Ez kêfa min ji vana re tê em ji gele law in. Ji bo wan ez vana didim. Yê elektronîk ji bo seva min nîne yani. Bağlî însan e. Mas.